Temaşevanên hêja li kampa Holê li Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê agir bi çendîn çadiran ketiye. Hevkarê min Ekrem Salih li gel min e Ekrem li gor agahdariyan agir bi çendîn çadiran ketiye li kampa Holê. Gelo ew agir ji xwe ve çêbûye yan hinan ew agir lêxistiye? Agahdariyan ji te werbigirim Ekrem fermo. Cemal Silav ez niha li nexweşxaneya niştîmanî me li bajarê Hesekê. Ji xwe bûyera ku çêbû bûyerek bi rastî pir xemgîn e ku şahiyek çêbû bû kêseya haleta zewacê bû di navbera xortek û keçekê de ku xelkê Dêra Zorê ne li kampê dimînin li kampa Holê li başûrê Hesekê. Sobe pê ketiye ew galonaya sûtemeniyê ya wê sobê dirije û agir bi kon dikeve. Çend galonên avê Cemal pêşiya kon hene xelk bi mebesta vemirandina agir dixwazin wî agirî vemirînin direjin wa galonên avê û bi wî agirî de dikin da ku vemirînin. Ji nav wa galona galonek heye Yê sûtemeniyê ye. Dema ku bi agir dekin, bi agir de dikin ew agir gurtir dibe, xurttir dibe. Di encama wê de hejmarek mezin ji birîndaran li paş xwe dihêle ji kesên şewitî ku heta niha li nexweşxaneya niştîmanî ez lêborîn dixwazim Cemal ez nikarim dîmenê wa pêş bikim ji ber her şewata wa pir dijwar e. Nabe rûyê wan ser ekranan derkeve. 32 kes di çar pênc odeyan de 32 kes şewitîne. Şewata wan pir dijwar e. Di nav wa de li çar jî hene dibe 36 kes. Çar jî nexweşxaneya hekimê ne ku di bin çavdêriya taybet de ne. Ji nav va 36 kesan Cemal 26 zarok in ku heta ku temenê yê mezin ji wana 12 salî ye. Piraniya xwe jî keçik in. Li alîkî din jî pênc kes canê xwe ji dest dane ku keçek 11 salî, deh salî beriya yek demjimêrê canê xwe ji dest da ew jî niha wê ji vê odeya li paş me derxistin wê birin da ku laşê wê veşêrin. Ji bo ez bêtir behsa vê haletê bikim, xortê wê malbatê bi xwe zarokê xwişka wî ne, zaroyê birayê wî ne ku şewitîne. Emîn da em zanibin ka çi çêbû. Emîn şû sar makum? Emîn lew rûdawe de. Belê rûdawekî li nakaw rûy da. ئێمە نازانین چیرۆکە چۆن بوو، ڕووداوەکە چۆن بوو، ئاهەنگ بوو، خزم و کەس هات بەشداریان کردبوو لە ڕووداوەکە. زانیمان کەوا ڕووداوێک ڕوویدا لە کەوا بەشێکیان یاریان دەکرد، دواتر ڕووداوی ئاگرکەوتنەوەکە ڕوویدا و ئێمە نەمانتوانی هیچ بکەین. ئەم ڕووداوەی کەوا ڕوویداوە وەکو بە چاوی خۆشت بینی کەوا 32 کەس بوونەتە قوربانی ئێمە توانیمان کەوا جۆرێک لە جۆرەکان ژمارە قوربانەکان کەم بکەینەوە هەر لە شوێنی ڕووداوەکەدا ئەوەی کەوە ڕووداوەکەی زیاتر ئەوەی کرد سوپاس بۆ خودا کە ئێمەی پاراست. ئایا ژمارەی ژمارەی قوربانیان چەندە گەر بزانی و تەمەنیان چەندە لە هەمان کاتدا؟ ئێستا تا ئێستا پێنج کەس گیانیان لەدەست داوە لە ڕووداوەکەی ئاگرکەوتنەوە یەکیان برای برازامە برازامە لە ڕووداوەکە گیانی لەدەست داوە دووەمیان خوشکەزامە کە تەمەنی چوار ساڵ بووە سێمیان لە هەمان کاتدا تەمەنی 20 ساڵە لە هەمان کاتدا برازاکانی دیکەشم کەوا ئەوانیش بە تەمەن بچووک بوونە کە دە ساڵ بوون ئەمانە پێنج بوونەتە قوربانی لەو ڕووداوی ئاگرکەوتنەوەکەدا بەڵێ لە هەمان کاتدا ڕووداوی دیکەی مەترسیداریش هەیە خودا تەمەنیان درێژ بکات. برینەکانیان قورسە هەموو برینداران برینەکانیان قورسە بەڕاستی زۆر سوپاس بۆ هەموو شتێک. البقية بحياتك ان شاء الله. جەمال ji xwe dîsa ez dubare dikim yanî hejmara mezin zarok in 26 zarok di nav wa de hene Kesê ê ku canê xwe ji dest dane dikeçê sê salî ne, dikeç çar salî ne. Yê ku di nexweşxaneyê de jî heft heşt salî ne. Hemû zarok in. Ev çendîn kêseyên wiha çêdibibin lê ev cara yekemîn e ku bi vî rengê mezin ev şewata dijwar wiha. Çêdibe Cemal yanî hemî kesê di va odeya de zarokên şewata wan pir dijwar e, hewcedarî çavdêriyeke taybet in ji xwe ew nexweşxaneyê bi hejmara mezin û xidmetek û xizmetguzariyeke wilo baş di astek profesyonal de tune ye. Ew kes çar kesê yê ku hewcedarî çavdêriyeke taybet pir baş in hatine veguhestin nexweşxaneya hikmê ji xwe piranî xelkê wê Yê ku şewitîne ev daweta ku çêbûye xelkê Dêra Zorê ne ku ji sedema şerê DAIŞ'ê li Kampa Holê ne ev e çend sal. Ji xwe Kampa Holê kampek naskirîye ji hêla cîhanê giştî ve ku devereke pir metirsîdar e ji ber ku nêzî 11,000 Ji malbatên rêxistina DAIŞ'ê li wê derê ne, xelkên Dêra Zorê li wê derê ne, kesên Iraqî li wê derê ne. Ji xwe kesên Iraqî jî ew mijareke taybet e ku ev e çendîn sal in piştî şerê DAIŞ'ê li Zimar û Beac û Mûsil û wan devera daxwazên wan hene ku vegerin Iraqê lê hikûmeta Iraqê tu guhdanî li wan nake û pabendî tu biryarî nabe û ne û wa venagerîn dibêje em wa vala wa van welatiyan naxwazin. Lê xelkên Dêra Zorê ev kesên li vê derê beşdar li ser destpêşxeriya rûspiyên êlê deverê û Encûmena Sûriya Demokrat ev çend nifş derdikevin 29 nifş derketin ser bi destpêşxeriya Rûspiyên êlên deverê yên Dêra Zorê û Reqayê her wiha Encûmena Sûriya Demokrat jî destpêşxeriyek ragihand ku ev pênc nifş derdikevin ji xelkê Dêra Zorê û Reqa da ku vegerin malê xwe çi bi Sêra be, çi Şeafa be, çi Sûsa be wan deverên Çemê Feratê giştî vedigerin li wê derê. Lê her ev pirsgirêk û nakokî li Kampa Holê berdewam in. Çi her çend car kêseyek kuştinê derdikeve, kêseyek şewatê derdikeve. Ji xwe kamp jî di bin çavdêriyeke taybet de ye ji alî hemî hêzên ewlehiyê yên Rêveberiya Xweser a her wiha Hevpeymaniya Navdewletî ku çendîn caran Rêveberiya Xweser daxwaz kiriye ku çareyek ji vê kampê re were dîtin ji ber gelekî metirsîdar e û gelek pirsgirêk û nakokî lê rû dane û hewcedarî çavdêriyeke taybet de û karînên wan jî tune ne ku bi awayekî berdewam vê kampê birêve bibin. Belê spas bo te hevkarî min Ekrem Salih li ser şewata ku li kampa Holê li Rojavayê Kurdistanê li Hesekê rû dayî ji Hesekê li gel min.